Destpêkê di va demê dawî de gelek şehîdên me hêja hatin îlan kirin an jî nû şehîd ketibûn. Di serî de hevalê Şervan Erkendî, heval Rêzan Amed, Rêzan Cavîd, heval Abûzêd Abdula, heval Delal Nûrhaq va hevalna hemî jî di şoreşa me de xwedan keda mezin bûn. Ez wana bi hurmet, bi rêzdarî bi bîr tînim. Car din hîro weke te zanibûn şerekî girîng li Zap, Avaşîn, Metîna û li Bakurê Kurdistan heye. Şehîdên di va berxwedanan de di serî de tevayî şehîdên berxwedana Zapê di şexsî Reheval Ronahî, Rohat, Bager, Avzem û Doxan Jîrkiyan de bi bîr tînim. Car din şehîdê Avaşîn, pêşenga berxwedana Werxel, heval Helbest, car din fedayî Kobanî, Agir Botan, ez wan jî bi bîr tînim. Şehîdê Rojavayî Ava Zap ango Girê Cudî FM Girê Amedî hemiyan di şexsî rêheval Nalîn Zemanî Ozgur, Dîdar, Ronahî û Guvenan de ez bi bîr tînim. Car din berxwedana Metîna ê gira Hekarî berxwedaneke mezin e. Tevayî şehîdên eniya Metîna di şexsî rêheval Berfîn Baz, Siyabend, cardîn her pênc lehengê va dawî hatî îlankirin. Di serî de Mardîn Penaber, heval Rojhat, heval Çekdar, heval Roza û heval Serhat. Di şexsî wan de ez tevayî berxwedanvanê Metîna bi bîr tînim. Li Bakurê Kurdistan herî dawê di eyaleta Vanê de şehadatê me çêbûn. Ez tevayî şehîdên Berxwedana Bakurê Kurdistan di şexsê heval Masîr û heval Rosî de, heval Rojhat û heval Kawa de bi bîr tînim. Me sozê dayî şehîdan ez careke dîn ji bo tevayî şehîdên qehreman dubare dikim. Em ê xwîna wan li erdê neynin û me sozê dayî wan de heya dawê girêdayî bin. Pênc mehê derbas bî ji bo me demekî pir girîng bû. Hîro ser heftekî dî jî derbas bû. Yanî pênc meh û hefteke li herêma Zap, Metîna Avaşîn şerekî berdayîn û mezin heye. Di dîroka Kurdistan de û di dîroka têkoşîna me de ev tiştekî nû ye. Ango yekem car e wisa ji pênc mehan zêdetir di heman sengerî de li hemberî dagirkeriya Tirkiyê rawestandin çêdibe, berxwedan pêş dikeve û dewleta Tirkiyê hatiye rawestandin e. Vaya yanî tiştekî ne ji rêzê ye û wek min got di dîroka gelê me de, dîroka têkoşîna me de tiştekî nû ye. Rixmî ku dewleta Tirkiyê alîkariyê ji derve digire, ji hundir digire. Û cardîn hemû çekê modern ê serdemê hemiyan bi kar tînê û bi wan namînê. Çekê ku di haliyê yasayê navdewletî de hatî qedexekirin, wekî cûr be cûr çekê kîmyasal, ê taktîk nukleer, ê termobarîk, ê fosfor, vana gî ê taybet hatine çêkirin ku wisa di qadekî teng de bandor çêkê. Bi vî hawî hatine eyarkirin. Vana heme bi kar tîne ye û rixmî wê dewleta Tirkiyê hîna negihiştiye armancê xwe ye. Yanî şerekî pir mezin a heye. Ya di serî de li girê Amedî, girê Hekarî, işte FM, girê Cudî, şikefta birîndara, karker, warxel û anha şerê herî dijwar li herêma Çemço, Sîda, Li va derna hemi seram serî eniyê yanî şerekî dijwar berdewam dike bi ro û bi şev. Yanî dibe her kes bizanibe ev şer bi rastî tiştek nû ye. Yanî li haliya kî hêzekî mezin ecmarê xwe zêde û hemi teknolojiya serdemê destê Li alî dî jî hêzekî bawermend bi cesaret ema pispor di erazî de hakîm taktîk zanistiyê xwe heye li hemberî hev şer dikin. Ango di vî şerî de em li hemberî teknolojiya modern a serdemê û li hember çekên qedexe îradebûna însan pêş dixîne. Li hember va êrişan heme bi bîr û bawerê însan, bi îradebûna însan, ango li ser fikr û ramana Rêber Apo di hevalê me de hişmendiyê çêbî, bîryarbûna çêbî, cesareta pêş ketî, bi jêhatbûna însan em vî şerî dikanine bimeşîne. Li kêleka wê tabî taktîk zanistî, pisporî vana jî hene. Rêbazên taktîkê ye nû ku hatî pêşxistin. Vana heme tabî dijmin şaş kirin. Belkî dijmin jî wekasa hêvî nedikir. Ew qas taktîk kûranî û zengînî û hakimiyet bi hev re bê meşandin bi şiklekî koordînekirî. Yanî performansekî şer pir girîng niha tê raberkirine. Va weke me got tabî bi ruhekî fedayî dibe ye. Fedakariya pir mezin tê raberkirine. Yanî cesaretê hîro keçê Kurd, xortê Kurd û yê dostên Kurd jî tê de hene, Ereb hîro di heremê de raber dikin. Bi rastî di haliyê bilindkirina îrada însan de nimûnak mezin e. Em bawer dikin rê û rêbazên şer e nû tê pêşxistin ji bo her kesekî vê bibe nimûne ye. Yanî bi taybet wisa li hember işte artêşên mezin û li hember çekê serdemê wisa hêzekî wa îmkaniyên teknîkî desta nîne vê çawa bikanibe bi perspektîfa şerê gelî şorişgerî bi rêbazên gerîla ax xwe xwe axa azad û xwe biparêzê. Ji vê re nimûne ye. Niha berê dîrokê de tê zanibûn kela hebûn. Xelkan li hember artêşê mezin xwe bi kelan diparastin. Ê niha kelayê ser erdê nabe. Çiku çekên mezin hene ve lêxê hilweşînê. Niha gerîlayê azadiya Kurdistan kelayê bin erd çêkirin. Û li ser erd jî tarzê tîm, tîmên pispor pêş xist. Yanî wer kir kî ser erdê her berek her darek li dijmin kir sengerek û bin erd jî wisa. Niha mesela dewleta Tirkiyê. Yanî weke berê artêşê xwe nikare eraziyê berxwedê wisa herê dagir bike. Na, ger ku dike ji girekî herê girekî, mesela navberê xwe wekî kîlometroke bi erdê re newêre herêkî û nikane herêkî. Çimku di erdê re herê vê li gelek asteng rast were. Ji bo wê bi çi diçe, çawa diçe? Ew qadê ku dike biçêkê lê yanî wir dagir bike, berê bi teyaran lê dixe, rokê pê de lê dixe. Ê dû re kobra tên ew jî lê dixin. Di bin wa toz û dûmanê bombardimanê de leşker bi helîkopterê Skorsky li wê rê datîne. Niha rêbazî dagirkirinê dewletî Tirkî wisa ye. Yanî weke berê wisa têkeve û pêş de here. Wê nikane bike. Hewadan tê. Ango artêşî Tirkiyê li hember me bi hêzê hewayî û bi hêzê çekê qedexekirî şer dike. Em li hemberî wan bi îradê însan, bi cesaret û bi jêhatbûna însan şer dikin. Yanî hîro li qadê de teknîka serdemê û îrada însan a pêşketî a însanî ku perwerdekirî bi hev re di şer de ye. Ji bo wê ev nimûnak mezin e tabî. Car dîn encamên xwe yê siyasî ji bo tevayî gelê me girîng e. Yanî ku eger artêşa Tirkiyê ev pênc meh û hefteke li Zap û Avaşîn li Metîne nehata sekinandin kî zanibû niha heya ku derê biçiya. Li ser qadê li ser heta gelê herêmê vê hikûmdariya xwe hîn zêde pêş bixistayê. Ema li wir hatiye xetimandine. Ji bona wê ev berxwedana ji bo gelê me neteweyê Kurd wisa ciyakî xwe yî pir girîng heye û yek jî hîro keç û xortê Kurd wisa bi şêwazekî wekî egît wekî egîtê serdemê şer dikine va ji bo gelê me tevayî gelê Kurdistan dostên me cihê şademanî ye û cihê moralê ye û heman demî hîro dagirkeriya Tirkiyê li hember hemû gelên herêmê gef e, tehdîteke ango ev berxwedana heman demî ji bo dahata gelên herêmê, gelê Ereb serî da û tevayî gelê herêmê jî roleke xwe girîng heye. Rast e dewleta Tirkiyê têkîlerê rê çêdike û bi mesrefekî mezin çêdike, ew jî raber dike ku yanî li vê derê mayînde ye, sîstema xwe ava dike. Niha hedefê wî çi ye? Berê dewleta Tirkiyê tenê di hundirî sînorê ku bo Tirkiyê hatî bêlikirin de li dij me şer dikir. Rast e carne wisa êrişî derva jî dikir ama dîsa vedigeriya. Yanî stratejiya xwe hindir dabû. Feqet piştî ku şerê DAIŞ çêbû, şoreşa Rojava pêk hat li wir statû çêbû û gelê Kurd di giştî de yanî Başûrê Kurdistan, Rojavayî Kurdistan û giştî Kurdistan de gelê Kurd wisa di Rojhilata Navîn de derkete pêş. Dewleta Tirkiyê ji vê tirsiya. Û wî çaxê bi Rêber Apo re li Îmralê diyalog jî hebû û ev diyalogna gihîşt mutabaqetekê, mutabaqata Dolmabahçe Sarayî li pêş çavê çapemeniyê çêbû, parlamenterê HDP'ê û nûnerê dewleta Tirkiyê îmze kirin. Yanî êdî Kurd û Turk li hev dikira batana. Tam di vî demî de işte ev tirsa bi dewletê re çêbû. Tayyip Erdogan bi navî dewletê ev mutabaqat red kir û dewleta Tirkî xwe gihande stratejiyek nû, konseptekî nû ava kirin bo xwe. Yanî gotin pirsgirêkê dewletê beka heye, vayê Kurd bûne hêz û îrade. Hêzên biyanî jî pişt wan dane, dikin Tirkiyê parçe bikin, divê em vê xeterê ji holê rakin. Êdî em ne li tenê hundirî sînorê Tirkiyê de, em başûrî Kurdistan û em li rojavayî Kurdistan em midaxele bikin. Em işte ê şer dikin, destpêkê pkk û piştre jî heme ev destkeftîn bi taybet statû. Wekî hûn dizanin statî Başûr jî got me şaşî kir qebûl kir. Ê Rojava ji xwe qebûl nakin. Yanî statiya Kurd. Em ji holê rakin. Bi vî hawî gihîştin konseptekî nû. Dewlet hemil hev hat. Hê baskê di hindurî dewletê de. Û li ser vê esasî di 2015 de li hemberî me şer îlan kirin. Tiştî eşkere dikin. Divê em kin ji bo dewleta teror çê nebe ew wer dibêjin. Divê em lazim e di sînorê xwe de 30 kîlometr ji Efrînê heya Xaxûrkê, Sîdeka em çê bikin. Vî resmî dibêjin. Ama resmî û nîv resmî di nav xwe de, nîqaşên xwe de, planên xwe de esas mîsaqî milî dikin hedef. Feqet hinek polîtîk nêz dibin. Tampon dibê em pêş bixîne ji bo evlekariyê xwe û armanca xwe ev in. Yanî esas dagirkirina mîsaqî milî ye. Her sê parçeyê Kurdistan dixwaze kontrol çekê. Belkî na hinek bêjin ya Başûrê Kurdistan nikane wer xwese hema ew bike. Ê vayê hat tişte. Û ew dixwaze hem sîxurî pêş bixe, hem bi aborî, hem bi siyasî, hem bi polîsiye bi her awî bin kontroleke wisa serwerî xwe li ser hemû sînorê mîsaqê milî çêbike. Armancê xwe ev e. Êva pirsê lazim e mirov ji wan bipirsê. Bi rastî em jî bi wate nadinêkî. Yanî diviyabû wisa nebiya. Ax tiştekî pîroz e. Yanî mirov ji bona neyarekî xwe ya jî ji bo hêzekî ku dixwaze derbe lê dê Çav bigire ax bê dagirkirin. Ev rast e yanî her kes vê qebûl nake. Niha wexta ku dewleta Tirkiyê ev konsepta çêkir çunku ew ne veşirtî bû yanî eşkere bû. Dewleta Tirkiyê got bo me pirsgirêkê bekayê ye, ev ji bo me şerê hebûn û tunebûnê ye û wisa dest pê kir. Me jî wî çaxê hewl da ku em weke Kurd, heme hêzên Kurd bi siyasetekî hevbeş wisa bersiv pêş bixînin. Belkî heme ne bi hev re şer ema hev wisa biparêzin hev yanî gotinekî hevbeş hebe. We dît berê işte 2013 da cardên û çaxê bi hewldanê me bû komcivîn çêbû ji bona kongra netewe gavek hat avîtin feqet piştî wê sekinî me cardên xwest em nîqaş bikin. Û me gelek hêz ra hevdîtin tevgera me çêkir. Û sêrî de PDK'ê ra me hevdîtin çêkir. Ez bi xwe du hevdîtina ez jî tevlê bûm. Sala 2015 û 16 de. Yanî me got işte vayê Tirkiyê konseptek nû ava kirî. Her kes di xeterê de ji bo gelê Kurd gî heme ev stratejiya Tirkiyê nû xeter e. Lazim e em bi hev re hevbeş bin. Pirsgirêkên nav me ê basît in ê hene em karin kî çareser bikin. Yanî li Şengale, li Rojavayê her li ku derê ku pirsgirêkê em gî kanin nîqaş bikin. Divê heyetên me hevbeş rûnin vana çareser bikin. Ez bi xwe du caran rûniştime, me qebûl kirî civînê de piştî wê divê heyet top bûne, heyet top nebûne, randevî nehatiye dayîne. Çunku me fêm kir ku yanî ew demê ku bi me re bi taybet PDK hevdîtin dike heman demê bi Tirkiyê re jî hevdîtin dike. Û em fêm dikin ku wa çaxana biryarê xwe dan ku bi Tirkiyê re tev bigerin ne bi me re. Êva bêguman bû ewek yanî cardîn di siyaseta Kurd de wisa di beşê ava kir. Hem jî bi şiklekî bingehîn. Ev çend sal in em naxwazin ew kûr bibe. Em cardîn hewldanên wisa nîqaşan û weya işte em bêjin hevdîtinan çêdikin, pêş dixin. Carna bû jî ema her çû kûr bû. Gihîşte va rojê. Niha ez va xwe dixwazim çend tiştan bêjim. Ê yekem Dibe ku rayedarê PDK'ê bizanibin dewletê Tirkiyê di dîroka xwe de çiqasa car hem wexta Osmanlê hem wexta Komarê çiqas car bi Kurd re. Hevkarî kiriye, bi Kurd re şer kirî, Kurdê hevkarî bikirî jî dûvre tesfiye kirine. Mesela li Dêrsimê hinek eşîran ber xwe da, hinek eşîr bi dewletê re bûn. Lê dema ku berxwedan şikest hemû kes sirgûn kir. Yanî bê îstisna hemû wisa ye. Ez va qisê de kanim nimûnakî bibêjim. Di Serhatê de û esas di Kurdistanê de Husên Paşayê reîsê eşîra Heyderiyan pir bi nav û deng bû. Di wexta xwe de 40,000 leşkerê xwe hebû û li hemberî Rûsan bi navê Osmanlî 30 salî şer kir. Niha di dîrokê Tirkiyê de dibêjin ku haliyê Serhatê dibêjin Kazim Qerebekir rizgar kiriye ne rast e ew. Ê ku rizgar kirî Kor Husên Paşa ye. Yani ew qas xizmetî Tirkiyê kir. Ev kes dostê Şêx Ehmed Barzanî bû. Dûra ku dema bîryar da here tevlî berxwedana Agirê bibe, xwest işte Şêx Ehmed Barzanî ziyaret bike, wisa ziyaret kir û piştî wê ket rê çû. Me dît ku dewleta Tirkiyê bi destî xayînekî ku nêvî xwe medenî ew li ser nimêjê bû, şehîd kir. Kurê wî, birazê wî hemî li wir şehîd kirin û dûv re jî dewleta Tirkî 30 salî bi van malbatê re şer kir. Yanî zarê wî bi dûv ketin, hinek şehîd kirin, hinek zîndan kirin, hinek çûn haliyê Îranê bi salan perîşan bûn û heta anha jî ji wan malbatê yek hevalê me Serxwebûn du salan berî vê li ser sînorî Rojhilatî Kurdistan li wî derê suîqast kirin, bi suîqastê şehîd kirin. Yanî dewleta Tirkiyê ê Kurdên ku vê re tev digerin jî dema mesela xwe çareser kir wan jî tasfiye dike. Ji bona wê niha çiqasa mala Berzanî bi dewleta Tirkiyê re be, rokê vê berê xwe bide wan e jî. Ev yek. Ê duyem yanî ev heqîqeteke ku ne PKK be, dewleta Tirkiyê tu Kurdan wisa cidî nagire. Bi başûra werga tekilî çê nake. Mana berê tekilî xwe tune bû ku em derketin tekilî çêbû. Piştre Rêber Apo esîr ket dewleta Tirkiyê got me PKK qedan car dîn her çû tekilî xwe lewaz kirin û kir xeta sor. Piştî car dîn şerê me geş bû dewleta Tirkiyê car dîn bi PDK re û bi hereketê Başûr re tekilî çêkirin, resmî wisa xeta sor rakir. Yanî va heqîqetek e. Ê niha Başûr dagir dike ye. Yanî bi va dagira dî tiştekî eşkere bi erêkirinê PDK ye. Va ciyê ku niha ketîkî tu kesek dewleta Tirkî nikane jê derxîne. Çiko terzekî dewleta Tirkî dîtir jî heye ketî kure wir jî dernakeve. Yanî vaya ji bo dahatî destkeftên Başûrî Kurdistan dike xeterê. Yanî niha mesela aliyên PDK'ê dibêjin ku ev ji bo PKK hatî. Ya PKK qenet şer dike vayê 4 salin berxwe dide ye. Û qasa şehîd dide ye. Ê hûn jî erê dikin û hûn jî alîkariya Tirkiyê dikin. Û hûn hîç bertek raber nakin reva tê dîtin. Niha îro gelê me li Başûrî Kurdistan kesî ha jî heye ku dewleta Tirkiyê û qasa cî dagir kiriye. 30,000 leşker îro di Kurdistanê Başûr de xwe bi cî dike. Em bi xwe dibên va siyaseta dahatiya Başûrî Kurdistan dixe xeterê. Heta li ser Iraqê jî xeterê çêdike. Wisa ye. Yê sêyem yanî nîvî gelê Kurd li Bakurê Kurdistan e. Bakurê Kurdistan jî wekî Başûrî Kurdistan qetlîamê mezin re derbas wexta xwe re. Ev 50 sal in em li dijî va dewletê têkoşînê dimeşîne. Me heya niha ji 40 hezarî zêdetir şehîd daye. 10,000 girtiyê me heye. Serokê me Rêber Apo niha di zîndanê de ye. Û em dixwazin dewleta Tirkiyeyê ber xwe bidin li hember wê wan wînin noqtê çareserî. Ev tiştekî eşkere ye. Dewleta Tirkiyeyê ji bo ku bi Kurdên dervayî sînorî xwe re ango Kurdê Başûr re bi rastî bibe dost, berê lazim e Kurdê nav xwe Nasnameyê wan mafê nasname qebûl bike. Yanî heya ku dewleta Tirkiyê Kurdê nav xwe înkar bike, Kurdê derva re nabe dost. Ev heqîqetek e. Ê em dixwazin çareserî çêkin. Feqet ev tevkariyê niha PDK bi dewleta Tirkiyê re wisa Pêşî çareserî Bakur jî digire. Yanî nehelîne ku em dewletê lewaz bikin, em wan wînin noqta çareserî. Alîkarî dewletê dike bi her babetî. Alîkarî dike ku ji bo dewlet gerîla tune bike. Dewlet gerîla tune bike, Kurdistan vê temamen di qirkirinê re derbas ke. Yanî dibe wisa neke PDK çima wisa dike me va wate nedayî ke. Bi rastî yanî va rewşê dibe mirov ji wan bipirsê îzah bikin vî gelî re çima wisa dikin. Yanî Kurd bi navî Kurd Kurd bikuje, Kurd kuştin bide, bi navî Kurd pirsgirîka Kurd e bingehîn pêşê asteng be. Ev çawa dibe yanî? Yanî çi berjewendî vir dayê? Evana çi peyman bi hev re çêkirine? Bi rastî em nizanin. Û mirov meraq jî dike yanî. Ya ev tiştek şaş e. Va zîhniyetî MHP ye. Zîhniyetî MHP Bahçelî dijminê Kurd e. Hulusi Akar dijminê Kurd e çawa van re peyman çêdibe? Me mane nedayî kiye yani. İzaha vê nîne. Ew kerem kin bira îzah bikin. Hîro lazim bikin ku hîro nekin dîrok kêre mecbûr bikin. Ev çi ku ne yeke bûnê ye. Hîro wi qasa însanî me di bin zulmê de ye. Em li hember va zulmê disekine. Ê wi qasa alîkarî, wi qasa tevkarî yanî warî îstîxbarat de, warî lojîstîk de, warî dorpêçê de, warî rêgirtinê de, her warî de. Yanî vaya tê çi watayê va? Me rastî wi qasa jî ew nedikir yanî. Ji bona wê lazim ew îzah bike. Na yekê dî jî ez bêjim ê wek çaremîn gerek her kes bizanibe. PKK ne tunekirin. PKK tevgereke îdeolojîk e, fikr e yanî. Fikir hîro serî milyonan da belav bûye. Milyonan jinên Kurd, ciwanên Kurd, xelkê Kurd heta ê cîranê Kurdistanê, Ereb, Türk însan va fikre diparêzin. Milyonan çima didin hemberî xwe rayedarên PDK'ê em nizanin. Yanî bi milyonan re dijmintî ma vê bîra bibe. Bîr nabe. Yanî berê şer bûbûn. Bi rastî yanî ji 92 heya 2000 navber Kurd giştî navber me û PDK'ê şer bû. Bi esas me xwest ki em yanî wê êdî temîr bikin wa defterê bigirin. Min bi xwe va wisa berê got jî û min bi xwe jî va bo vê pir hewl da. Hemû yanî fikra me, tevgera me vayê em çi bikin? Yanî em êdî defterê Kurd û Kurd bikuje bigirin. Temamen bigirin. Me ji bo vê pir jî hewl da. Rêvebiriyê me, tevgera me biryara xwe wisa ye. Hema vayê car dîn eynî tişt hate kûrkirin. Yanî gerek vê her kes zanibe PKK yani wisa bi aqlê Süleyman Soylu û Hulusi Akar her roj radibin dibê em ê filan tarîxê de PKK tune bikin. Her hal xwe bi vê naxapînin. Yani PKK fikrek e, PKK siyaset e, PKK civak e, milyonan însanê xwe hene. Çima vê re dijmantiyê dikin? Çi berjwendî we di vê de heye? We çi peyman Tirkiyê re çêkiriye? Rastî em wata nadinekî. Yani em divê tê de qazinca PDK jî nîne vê de, vê zirara xwe hebe. Wisa em dibêjin. Ya dîn ê pêncemîn heval, yani em hîro di esrê 21emîn de ne. Dinya alem midî pêş ketiye. Pirsgirêkê xwe gîb diyalog çareser dike. Ya pirsgirêk jî nîne. Eger pirsgirêk heye dibe mirov diyalog çareser bike. Û dewletê Tirkiyê û gelek wekî dewletî dîne li ser Kurdistanê dagirker. Dibêjin Kurd ne milet in yanê eşîr in û ji te li hev dixin. Berjewendî milet hevbeş wisa siyasetê hevbeş nameşînin. Ê niha em bi va kiryarê dij hev. Ma ne şerm e ji bo siyaseta Kurd. Ne şerm e niha li bo Rojava ji bo ENKS û Rêveberiya Xweser hevdirûnê Amerîka dibe navbercî. Çima aqlê me xwe nîne yanî. Gelek tiştê şerm û eyb niha hene. Em dixwazin vê bibihurînin. Miletan hemû da fikrê cuda hene aniha Amerîka mesela. Komarî hene, demokrat hene. Ama her kes berjewendî Amerîka diparêze. Di ciyakî de tê digê hev. Ênha li vir da berjewendî ne tevî di xeterê de. Wisa bi dijminê herî dijmin ra. Yanî dijminê bav kalan tu tevkariyê bikî. Ya îzaha vê nîne. Eger ku mesela niha desthilata Tirkiyê desthilateke maqûl biya, ya va desthilata li ser hîmê dijîtiya Kurd hebûna xwe ava dike. Peki çawa hûn vê ra tevkariyê dikin? Na herhalde vê nikan înkar bikin berçavan li her derê dixuye yani. Niha yanî siyasetek wisa belkî salê 80 de salê nodî de kêr wan hatibe. Yanî bû bingehê ku xwe topa hev kin. Ama niha wisa nabe. Niha 2022 ne. Serdema telekomunikasyon e. Dijital medya heye. Alem gîv her tiştî dizane. Yani êdî tu kesî tu nikanî bi tişt nedîn îqna bikî. Bi çavê xwe her kes dibîne, dixwîne. Sosyal medya heye. Yani ez dibêm şaş in. Wisa yani ev siyasetê tê meşandin ne rast e, şaş e. Civakekê hemû ber xwedî, bi hember xwedî tenê bi peran û bi eskerî çêkirî bawer bikî. Vê va heya kî diherê? Desthilatê wisa ma hemû têk neçûn. Li hember siyaseteke wisa siba vê milet li vir jî dakeve kolanan e. Vê çiqas dom bike ye? Yani kînge vegerin ji bo wan baş e. Bi dewletê Tirkiyê dijminê Kurd rejîma ku dijmintiya Kurd dike ne bi gelê Kurd re dibe tevkarî hebe. Hêviya me ev e yanî vê ez ne ku hêviya ke ba hêvîna dî pir demê xwe çû. Feqet ez ê rastî dibêjim e. Yanî a çe hînge wext hê vegerin. Ev ne tu rê ye. Boya nêv netewî de jî yani her kes nizane ku Kurd dij hev e. Êyî dij hev ve çawa bibin dewlet û milet e. Gerek vî miletî stratejiyeke xwe hevbeş hebe. Ji bo ku li ser va axe bibe hebûn. Ê vaya nîne. Vî hawî tevgereke wisa bêguman parçebûnê jî çêdike û ji bo dahatiya Kurd xeterek e. Niha berê hemû tiştî dibe gelê me roya giştî bizanibe. Heya tiştekî cidî nebe em wekî fermandarî bi nêvî fermandariyê daxuyanî nadin. Ev yek. Ê duyem, em hemû nivîsandinên fermandarî ji siyasî bîtir eskerî û tiştên misoger bî dinivîsînin. Ve jî dibe gelê me bizanibe. Tiştî ne misoger em nanivîsînin. Wisa ye. Yanî wekî tê zanibûn me di va xusê de yanî di xusûsa çêkirina rê de me 28 tebaxê de daxuyaniyak da. Belkî hinek ji rêzê nêz bûn ema ozanên Kurd bi berpirsyarî nêz bûn wan jî daxuyanî da. Em wan spas dikin tabî. Feqet mesela ki yanî bi rastî wisa ne ji rêzê ye. Yanî guman e ku bibe sedemê pir tiştan. Niha çawa ye? Ya ev der nêzî bajarê Amedî ye. Yanî girê Amediyê wisa yamac e. Li wê derê hinek. Sengerê me hene. Yanî sê sengerî me li wir hene. Û va pênc mehin dijmin pêro mijûl e, dijmin fehm kir kî nikonê bigirî. Heqet jî wir nikonê bigirî. Xuyayê dijmin taktîkekî dikê dixwaze PDK'ê ra bikişînê nêv van meselê. Koşî nêv meselê bikî. Yanî koç bû çi rê çêkirin? Mesafa kurt e rê çêkirin. Ew jorî ciyê hevalan wisa du kîlometr sêdarê heye. Girê wir hene, eskerê Tirk li wir e. Eskerê Tirk xwe ji gerekî wisa da kêlekê, ona nav wî girî da rê hanîne wir qereqol çêdikin, yekî dî da wisa bîne çêdikin. Yanî ev planekî dewleta Tirk e. Çunku stratejiya Tirkiyê yek jî ev e, yanî tim dîrek şer bike şerê Kurd û Kurd. Û bi rastî em jî bo vê pir hesas nêz dibin. Ama ev hê ku PDK ez dûra bêjim hiç hesas nêz nabe yanî. Ama Tirk em ji bo plana Tirkiyê bi ser nekeve. Rastî ji bona ev va serdemî de em nekevin ya xwe hev de. Em hesas nêz dibin, bi berpirsyar, bi sebir em nêz dibin. Yanî niha belkî PDK bêje ma vi dera ciyê me ye filan e ma çi ji we re. Ya ciyê wê bes em qo sala li wir in, em va tam heşt sal in me li wê kê hazirî em dikin. Û em wir em ê di wir de Tirkî têk bibin. Me daxuyanî de jî got, ez dubare dikim. Ew leşkerî li wir ya vê biçe here ya jî vê hemû bimire. Başka rê nîne. Yanî siba wexta xwe were ve em ê we çaxê bizanibine ka çawa dibe. Em gorî stratejiyakê tevdigerine. Em va stratejî dimeşîne û em dixwazin encamê va stratejî de dijmin têk bibin. Vaye generalê Tirkiyê jî baş zanin. Em wan em baş hev fêm dikin. Ji bona wê yanî dixwaze PDK jî wisa bixe navberê. Ê PDK jî hatî beyraxa Herêma Kurdistan wir daniye. Yanî ya divê wisa nebe ya. Wiqasa jî me ew nekin ya. Yanî me mecbûrî tiştan nekin yanî wiqasa. Na ku eger vayê re bê ne rast e. Biro ji kerema xwe kî dibêje biro were here Amediyê hema hember Amediyê gundê Mije heye li wê erkê dixuyê weke eynikê. Durbinekî ji binêre hemû tiştî vê bibîne yanî va hêlê leşkerê Tirkî va hêlê leşkerê Tirkî ortê de xanî tene çêkirine yanî baregehê leşkerî tene çêkirine aliyê PDK'ê de. Ya temam ciyê te heme ayî te. Ê hele ka niha em ketine yaxî hev e, mekev navberê me. Ka em wan têk dibin, ew me têk dibin. Hîn encam nebelê ye. Ka dewleta Tirkî kî dergirtiye? Ana hevalê me li Avaşîn ev du sal in dixwaze Avaşîn bigire. Ana hevalê me hîna li şikefta birîndar in, avayê niha îro em sînge sîng li Çemço de şer dikine, avayê em li Girê Cudî de şer dikine, em her derê de şer dikine yaw. Ê merê ku wisa yekî bêteref nêz bibe, yanî halî ak mesela bi qilêş û bomban şer dike, halî dî jî bi wisa gî bi hewayî û bi teknîk û çekê qedexe, ma vîjdan bile hebe miro cardî alîkara wan nake, ew zordest in, ew zaten îmkanê wan pir in, ew leşker in, ew dewletekî dagirker in, ma miro çawa alîkara wan bike? Yanî ez bi mesela ez terefsiz bim ne miletê Kurd be, ez ê îhanî ku bi îmkanê xwe bi îradê xwe şer dike qene yardim wan bikime. Her î zordest ma wisa dibe. Li me heqsizî tê kirine yanî. İnsanekî vicdan dibe, hinekî rûmet dibe. Ya va dewleta zaten hemû îmkanê xwe heye. Ê niha wir hatî girtine. Eger ku ev der yanî ji bona leşkerê Tirkî tê çêkirin ev tişekî xerab e. No eger ku PDK bêje ev derê em bo xwe çêdikin dikê leşkerê Tirkî wir berde em ke ciyê wan kevin ev hîn xerabtir e. Dikevin navberê me. Zate leşkerê Tirkî her wisa dike niha li Bakur jî cihê baregehê xwe li ku ye li pêş jî qorîcî datîne yani ew kesê çek dayî wan parêzgerê gund ji bo em êriş nekin. Heman tişt li Rojava jî kiriye min re gotin. Rojava jî ew çeteyê Rojava li her derekê datîne pêş xwe. Ana serî konê li li Efrînê wisa ye rêzê yekem ne Tirk in. Ew çetana. Niha li vir jî dixwaze wisa bike. Ma çima hûn werin? Çima hûn ku wer newere? Mesafê me zaten hindik e, mesafê sîlahê ye. Yanî vê çawa bibe em nizanin. Û ew tiştekî ne rast e. Yani ji bona belak jê çê nebe gerek ji gur îşê xwe cê neynin. Bira bimînî çend meh edî kobinê kî kê tu nedike. Zaten em nakşin. Me kişandin vî şerî de rakiriye. Kişandin nîne em yek cî jî nekişane. Ev jî rêbazekî şer nû ye. Şer em nakşin. Ya ew vê me tune bikin di wir de me bin erd bikin ya jî em ê wan tune bikin. Tamaşe bikin. Tamaşe bikin hinekî. Ya wisa nabe. Em Kurd in, em naxwazin yanî di va serdemî de wisa yanî ji xelkê re bibin qeşmer, bêjin vayê dîsa Kurd bi yaqî hev ketine, hemigî eşîr in. Yanî lazim e êl hember me jî hinekî vayê me diqet bikin nabe yanî. Divê bikin. Ev meselê rê wisa ye. Yani rê ne muhim e. Rê bira çêkin rê gundan. Wir gund min tiştek nîne berbeçî dibe. Dibe tepêt eskerî Tirkî lê. Hanî wir esker xwe na 200 mîtr dayî kêleke çê dikin. Yani yek va rewşa heye. Rewşê dînê we gotî balîsan. Niha me wir de jî daxuyanî dayî eynî wek daxuye tiştekî nû çê nebî. Yanî me wî çaxî piştî bûyerê şeşî mehê bû bûyer pênc bû me rokê pişt wê ya jî du rû pişt wê me daxuyanî da hînî wek wê tiştek nebîye. Ê baş e. Ger ku mesela pêçê we tê tune ye. Yani derê Tirkiye tespît kiriye bi lêxistî. Ew hevalê me birîndar dibê hûn bidin me em ji wan jî fêr bibin ka çi bû em bipirsin biraz zelal bibe. Ma ne wisa şêwazekî esayî gerek wa birîndarna mesela ku tedawî bikirin bidan min nê spas bikiray. Ma ne eveke yanî normal di rêxistinê Kurd gerek wisa nêz hev bibin. Ama heya niha çi deng jê nîne. Ez bawerim gelê me raya giştî hemil bendê kotkê çawa bê. Û em dibin eger ku yani bo zelal bibe ev bûyera lazim e wa hevalan em bibînin. Lazim bên berdin çima hevalên me tê. Wana nediçûn ku zirarê bidin tu kesekî. Ji ciyakî diçûn ciyakî rêya xwe de diçûn. Yani çi zirara xwe li kesekî tune ne. Niha hem ev bûyer hem jî par tedî du grûpên me cardîn wisa ketin kemînê akîbetê wan em nizanin. El vir careke dîn û cara dawî dibêjim lazim e her sê grûpê me jî ê şehîd cenazeyê wan bidin me Ê birîndar girtî saxî teslîm me bikin. Ez bawer im va tiştekî herî maqûl e û raya giştî jî vê re vekirî ye. Dibe ku wisa bikin. Em bendê ne. Û lazim e yanî her kes vê jî bizanibe. Wela em di xema berjewendî netewe de ne. Niha li vir ez naxwazim devê me hinek tişt bifertilê bêje. Yanê wek şerê navxweyî. Em naxwazin tiştekî wisa bibe. Em naxwazin fermanek wisa bidin wekî rêvebiriya me. Ama divê me wer qas jî ew nekin yanî. Nên ser me. Wisa nabe. Yani her tiştekî hududek xwe heye. Em hereketek fedayî ne. Em konin xwe berdin her derekê. Gerek her kes bizanibe hêzekî ku artêşî NATO'yî duyem ev çar sal in di Başûrê Kurdistan de disekînê. Herî dawî jî ev pênc meh in li Zapê sekinandî taqeta xwe heye. Yani kes bira hesabê şaş neke. Lê hema em bi berpirsiyar nêz dibin. Ez va tiştanan gî hewaleyê gelê Kurd dikim. Ger ku şikayetek me heye em li gel dikin. Yani em gel ra dibêjin. Ev mesele wisa ye. Yani ev meselak netevî ye. Dibe ku însanê me jî wisa ew nêz nebin yani xemsar nêz nebin. Yani va meselakî netevî ye. Hîn kûr bibe ji xwe niha wekî şer e. Çawa yani bi rê ne yekser e ama dolaylı bi îstixbarat bi rewşê dîn wisa ye. Krîtîk e yani. Em xwe ne rehetin wisa diaxivin. Ema lazim e gelê me jî hemû bizanibe. Dostê me bizan rewş wisa ye. Yani mesele ne çiqas hêzê xwe heye, hêzê xwe tune ne mesele wisa ye. Mesele di va qonaxê dîrokî û nazik de berjewendiyê gelê Kurd heye. Li hember me dijminekî pirrî hov, bi hişmendî qirkirinê, şoven û turanîzm heye. Li ber çavê wan û teşwîkê wan wan berdin û yaxê hev kevin. Vê van ne li berjewendîya gelê Kurd be ye. Tenê xema me ev e. Û em va xwe de bêguman rewşê bi gel re îzah dikin, rayê giştî re em wisa îzah dikin, em dixwazin her kes li berpirsyariyê xwe jî xwedî derkeve. Niha kesê xwe berpirsyar dibînin tabî serî de siyasetmedar in. Ama ez ji bona yanî wekî partî siyasî li vir ti bangan pêş naxînim. Me bangê pêwîst berê kirine. Ne hewcê me re hinek tişt dubare bikî. Ama pir aşkere ye rewşê hey belkî bi her kesî ve naxuyê ama bi rastî ji bona Başûrê Kurdistan jî ji bo tevayî siyaseta Kurdistan jî xeteran dindirî xwe de dihewînê û her kesî alaqedar dike. Yani her kesî ser vê axê dibê ez jî xwedan helwestim, ez jî îradakim û her kesî welathez alaqedar dike. Ji bo wê yanî dibe ê bi rastî va qisê de xwe berpirsyar dibînin li hemberî va gidîşatê bêdeng nemên. Mesela di civînekî YNKê de kek Bafil Got YNK vê ji bo 45 mîlyon Kurd bixebitê ye. Ev tişek baş bû. Ema tabî pratîk lazim e. Divê pratîk jî gorî wê bê. Yanî di vir de em di giştî de em wisa giranî ne devlet û hêza ne milet em didin gel. Ji bo wê ez jî banî gel dikim. Yanî di serî de gelê me yî Behdînan, Başûrî Kurdistan û tevayî gelê Kurdistan banga min ji bo wan heye. Yanî li hember rewşê em bêjin li berpirsyarî xwe xwedî derkevin. Ev berxwedanê niha li li herêma Zê yanî Zap, Avaşîn, li girê Metîna li Metîna tê meşandin hemû Kurd jî aleqeder dike. Ji bo hemû gelê Kurd cihê serbilindiyê berê hemû tiştî. Û eger ku em dijmin di wir de têk bibin vê destê Kurdê Başûr xurt bike. Kurd heme li her derê vê destê wan xurt bibe. Yanî pirsgirêkek netewî ye. Me wexta ku va konseptê dijmin bi her kesê parve kir, Beşdar nebûn lê me digot ku eger em şer bikin demê bibînin bi rastî em mesela di ava şîn de dijmin disekîne vê alîkarê me bikine. Rastî bendiwariyê me wisa bû. Yanî bibînin heq em rastî kanin bisekînin vê piştewanî bikine. Ama wer nebû. Em vir de tenê hatin hiştin. Ama bendiwariyê me û hêvê me ji gel heye. Ji gelê me heye. Yani hevalên me li wir şer dikin. Ji çar parçan in yani. Her çar parçan jî hene. Yani em bi navî vîn miletî şer dikin, em Başûrê Kurdistan diparêzin. Mesela niha ji hevalê jin. Berfîn Rêbaz, Sara Ehmed di parastina Metîna de şehîd ket. Kî ye? Keçek Kurd ji Silêmanî ye. Fermandarê qadekê bû, şehîd ket li wir. Cardîn fermandara berxwedana Şehîd Şahîn, heval Avzem Çiya. Kî ye, ji ku ye? Keçek Kurd ji Amûdê bû. Fermandara tevayî eniya Kure Jaro. Mizgîn Ronahî kî ye? Keçek Kurd ku ev panzdeh 20 sal in wek fedayî şer dike ji Rojhilatî Kurdistan e. Car dîn li heman cephe Şehristan keçek Kurd ji Farqîn e ji Amed e. Binevş Agal keçek Kurd ji Wêranşar e. Dîdar Harûn keçek Kurd ji Mêrdîn e, li Ewropa mezin bûye, li Ewropa xwendiye, çi Amerîka jî xwendiye, unîversîte xwendiye, hatiye li çiyayê Kurdistan li Zapê şer kir û şehîd ket. Ya vanekî ne nirxin, ji bo hemû Kurdan nirxin. Xort jî wisa ne. Xort jî eynen vî hawî ne. Ne hewce ye li vir navî yan bêjim. Yekî ez kanim bêjim, min navê wî berê zikir kir. Fedayî Kobanî. Fedayî Kobanî hevalekî me jî ereb e, enternasyonal e. Di nav vî şerî de xortê ereb jî cî digirin. Başka jî şehîd hene. Yê hevalê ereb. Yanî berxwedaneke wisa pir bi ew bi wate heye îro. Ji bona wê em dibin serkeftina va berxwedanê ji bo gelan, ji bo gelê Kurd, ji bo demokrasiya heremê her kesekî feyda xwe tê de heye. Dibe meriv piştewaniyê bike. Yanî ku yek piştewanî neke ema dij neşixule, ixbar neke. Niha li ser vê esasê bangê min ji bo her kesî welathez, welatparêz heye. Bi taybet serî de rewşenbîran, hunermendan, kesên vîjdana civakê, hemû siyasetmedarê xwe berpirsyar dibînin. Ê serbixwe, hemû jinên Kurdistan, ciwanên Kurdistan, hemû welatparêzên gelê Kurdistan, hemû eşîr, Pêşengê eşîran, bi taybet Başûrî Kurdistan de îro pêşengê eşîran cardî xwedan seknekin. Em bangê her kesî xwe berpirsyar dibîne, xwedan vîjdan dikin ku li hemberî va rewşê bêdeng nemînin. Em di serdemekî dîrokî de ne. Di va serdemî dîrokî de hewceyê gelê Kurd bi yekîtiya netewî heye. Ji bo vê her kesek erkê li ser dikê dibe pêk bînin. Em wekî gerîla ve em bawer in ku em bi erkê li ser me pêk tînine yani em her ro canê xwe didine. Me soz da vî gelî, beriya vê jî me haniyê ziman e, em li sozê xwe de girêdayî ne. Em dixwazin li hemberî dagirkirinê berxwe bidin heya dawî. Hîro em şerekî wisa dikin. Niha Rêber Apo ev 23 sal vaye temam bû dikeve 24an di zîndanê de. Li Îmralê sîstemê psîkolojîk îşkence heye. Ve dijmin li ser zext dike ji bo çi dike? Ji bo gav paşta bavê. Ji bo ji heqê Kurd tenezul bike. Ama Rêber Apo nake ji bona we jî işte tecrîd ser tecrîde û zulma îşkenca İmralê berdewam e. Serokê me wisa berxwe dide. Em ji Zapê de û işte her derekê de avayên ha li Marînosa li her derekê em berxwe didine. Hevalê me zîndana de jî berxwe didine. Siyaseta siyasetmedarê me berxwe didine. Yani ev berxwedanek netewî û kurdîtî ye. Divê merov vê destek bike. Ne li dij be. Em şerê îradebûna gelê Kurd dikine. Serok Apo got em ez dixwazim ciyakî ji Kurda re çêkim. Me heyatê xwe danî orte yani em hatine vî emriye me ne ji bo madiyetê ye ne ji bo mal e me li gel me herhalde miletê me zanê tiştekî wisa nîne. Em ji bo vî miletî va karî dikine. Ê wî çaxê miletê me jî dibe ku erkê li ser dikeve lê xwedî derkeve. Yanî her kesek dibe li erkê xwe xwedî derkeve. Ji bo ku em va serdemî de bi serkeftî bigihên encamê yanî rast e belkî dijmin hîn herî zêde hêrişî gerîla dike, herî zêde hêrişî Îmraliyê dike ev der jî ber xwe didin. Lê bes dibe mirov her kesek li erka xwe xwedî derkeve li di va çarçeveyê de yekdestî û yekbûna netewî pêş bixîne. Heval tiştê ez dawê bêjim ev e yanî hîro li ser Rêber Apo zextek mezin heye. 18 meh in haya me jê nîne. Yanî tecrîdekî ku li dinyayê hempayê xwe nîne heye. Ê li tevayî zîndanan zulm heye. Vayê her royê tu nêrî cenaze ji zîndanan derdikeve. Rojê herî dawî jî Bariş Keve însanekî welatparêz ji herêma Wanê şehîd ketiye. Beriya wê jî di hundirî van mehê dawî de çar sê cenaze jî derketin. Yanî li ser gelê me, li ser ciwanên me, li ser hevalên me zulmekê ye. Wekîlê Kurd e hatî hilbijartin, hev şaredariyê hatî hilbijartin, di şexsê wan de li gelê me heqaret tê kirin. Yanî wisa li hember xwezaya Kurdistan êriş heye. Darê Kurdistanê gî tên qut kirin. Dixwazin Kurdistan bê daristan bikin. Yanî wisa dijmintiya berfereh heye. Ê car dîn li hember gerîla êriş heye. Feqet êrişekî namerda heye. Yanî bêbext heye. Çekê kîmyasal bi kar tînin, çekê taktîk nukleer bi kar tînin. Sînge sîng şer nakin, bi va çekan şer dikin. Ê li hember vana hemî dibe ku gelê me dakeve kolanan. Gelê me xwe rêxistin bike, bêdeng neme, çarçeva şerê gelî şorişgerî de ew jî li erka xwe xwedî derkeve. Di va xusê de kêmayî heye û rexnê me heye. Banga me heye ku gel li hember van li berpirsyariyê xwe xwedî derkeve. Kiryarê dijmin ê hovane ê dervayî yasayê navnetewî, dervayî hiqûqî însan li hember van dibe mirov bêdeng neme. Mêzeke li Ewropa, gelê me li Ewropa hinek hewldanê xwe heye. Ema va demê dawî di wan de jî êdî sistî çêbûye. Feqet herî dawê Konserek li paytexta Îtalya Roma çêbû. Bi rastî tiştekî hêja bû. Kî ku wê fikiriye û kê ku tevger kirî keda xwe tê de çêbî em wan spas dikin û pîroz dikin. Bi rastî tiştekî pir hêja bû. Yanî hunermendê di dinyayê de nav û deng dayî û xwedan xelat derketin hemigî axifîn li ser rêberiyê li ser gelê Kurdistan ev tiştek pir hêja bû. Ê car din ew işte festîvala çand çêbû li Holanda li Fransa ew jî ne xerab bû ama hîn zêde beşdar bûn pêwîst e. Hîn zêde fedekarî pêwîst e. Çima? Ji ber ki ev serdemê em tê de ne serdemekî ji rêze ye. Awarte ye. Yanî mesela niha bi taybet va du se mehê pêş me di şerê gerîla di meşînê de demekî pir girîng e. Ji ber ku dijmin jî hewl dide biçe encamê em jî hewl didin biçin encamê. Hinek piştewanî lazim e. Yanî lazim e gelê me bizanibe demê ku me ji bona vî şerî me got ev şerê hebûn û tunebûnê. Ev ne wisa hema gotinek ji rêzê bû. Rast wisa ye. Ji bona we jî her kesî xwedan qîret, her kesî ku welathez lazim e di vî demî de çi ji dest tê bike. Ciwan divê tevlê bibin. Hîn aktîf bin. Jin, hemû welatparêz, her kesek divê li erkê xwe hîn zêdetir xwedî derkeve. Çunku va serdema bi rastî di dîroka têkoşîna me de serdemekî pir girîng e û em di vî serdemî de dixwazin bi ser kevin. Em bi xwe bawer in. Em ger ku bi va rê û rêbazê heya ne heyî dom bikin em ê bi ser kevin. Berxwedanê heya niha ev pênc mehe hatî kirin bingehê serkeftina me misoger kiriye. Lê tabî tiştek hazir ne bi dest me re nakeve. Divê mero hewl bide û hem jî di va demê em tê de de hewldaneke hîn girîng, tevlêbûneke hînî xurt pêwîst e. Ger ku wisa bibe em bawer dikin ku ve va demî bibe demê serkeftina mezin e. Li ser va esasî ez bi heme temaşevanan re bi dil û can serkeftinê dixwazim.